Ordîxanê Celîl di 24 Tebaxa 1932 de li Erîvanê tê dinê. Dixtorê zimannasiyê, profesor, zargotin û ronakbîrekî Kurd bi nav û deng e. Di sala 1951 de li Zanîngeha Êrîvanê beşa fîlolojiyê dixweyne û di sala 1956 de jî teva dike. Heman salê li Akademiya Zanîstê ya Ermenîstanê de di beşa Kurdolojiyê de mîna asîstan kar dike. Celîl yekemîn asîstanê beşa Kurdolojiyê ye. Di sala 1957 de li Zanîngeha Lenîngradê li Înstîtiya Zanîstî ya Rojava di kursiyê Kurd de dest bi kar dike. Ordîxanê Celîl yekemîn spîkerê radyoya Kurdî û sê salan vî karî dike. Demek bi birayê xwe Celîlê Celîl û xwişka xwe Cemîle Celîl re jî li Gurcistan û Ermenîstanê li herêmên ku Kurd lê dijîn digerin û li ser zargotin û edebiyata gelêrî Kurd xebatê xwe dimeşînin, berhemên bêhempa derdixin û berhev dikin. Di sala 1958 de diçe serdana Başûrê Kurdistanê, li wir li ser zimanê Kurdî lêkolînan dike. Dîsa di salên 1970 de li ser Kurdên ku sirgunî Kazakistanê û Turkmenistanê bûne xebatan dike. Ordîxanê Celîl ji bo Kurdan gelek berhemên hêja li pey xwe dihêle û di bîstê cotmeha 2007 de li Petersburgê diçe ser dilovaniya xwe.